Ji Kobanê Azad li gel min e. Azad Kobanê rojnamevanê Kurd. Azad bi xêr hatî. Rewş çawa ye niha li wê derê? Spas Dilbixwîn, şev baş ji te û temaşevanên Rûdawê re. Rewş ne baş e, ne aram e. Gundewarên Kobanê tevayî şer li rojhilat û rojavayê Kobanê topbaran dibine. Gelekî metirsî di nêv dilê min welatiyan de çêbûye. Gelê Kobanê bi tirsa ku wek sînoraya Efrînê li Kobanê tikrar bibe ditirseye. Lê em bêjin heta roja hîro em ti di Kobanê ti topbaranê zêde li bajar neketine. Lê tenê gundê hîro Zor Mixar û Xerab Eto û Çariqlî, li Çariqlî leşgerekî rejîma Sûrî îro birîndar bû û tezîzatê eskerî ya rejîma Sûrî îro gelekî hatin derbasî rojavayê gundewarên Kobanî bûn. Ev cihên ku hatine topbarankirin Azad çiqas dûrî sînor in, dûrî hedûd in? Çariqlî û Zor Mixar ewna bi xwe li Çariqlî û Zor Mixar evna li ser sînorê sînorê dewleta Tirk bi xwe ne. Mesafeta xwe yanî Du kîlometr heya sê kîlometran heye. Çariqlî û Xerab'eto ew jî wisa ye. Ew ji diho bi şev de heta niha gundên ku topbaran dibin gundên rojavayê Kobanî em bêjin Çariqlî heye, Xerab'eto ye, Zor Mixare, Til Şeîre, Gundewarên Rojavayê Kobanî hemû bin qesfa dewleta Tirk de ne. Tenê Rojavayê Kobanê yanî gundên Rojavayê Kobanê têne topbaran kirin yanî Gundên gundên Rojhilat gundên Rojhilat Qeremox topbaran lê çêdibe yek yek wextan û Derbenavê dihonî qezîfak di dil ser ketin. Lê bi şekil am gundên Rojavayê Kobanê qesrê xwe tim hetim heye û mutewassil e. Nava Kobanê, nava bajarê Kobanê îro ti êriş hatine ser? Yan jî to bombabaran, topbaran çêbû? Na, tiştek li bajar tune ye. Îro aram bû bajar? Bajar tim aram e lê metirsî ketî di nav dilê milet e, kirîna kel û pelan kêm bûye, hereketa milet kêm bûye, tirs ketiyê nirê milet e, milet ji ji şer tirsê gelek milet xwe amade dike ku ji tişek çêbû ji bajar derkeve birivê. Yanî niha xelk ji bajar xelk ji bajêr dernakeve yanî niha her koçberî tune. Heta niha milet Heta niha ti koçberî tune û her kes li mala xwe de lê bi tirs e. Metirsî gelek heye û zarok gelekî tirsiyane ji roja ku teyar balafirên Tirkî der derdorê Kobanî bombebaran kirin zarok gelekî tirsiyane û gelek dibistan wek te anî ser ziman hatin rawestandin û sekinandin. Li Kobanê niha xwendevan naçine dibistanan, sekinîne? Ti bûyer heta niha li Kobanî bi sekina rawestina dibistanan tune ye lê zarok kêm diçin. Em bêjin zarok ji 50% diçe û 50% jî naçe. Rawesta li mala xwe rawestandiye. Baş e Azad yanî xelk bazar te got lawaz bûye, zeîf bûye. Çûn û hatina Kobanê û derveyî Kobanê wek xwe ye? Çûn û hatin heye lê tenê em bêjin em bêjin kirîna kel û pelan hereket eswaq tevda sekiniye, kirîn kêm bûye, derketin kêm bûye, milet bi tirs Bi tirs terequb dike, 24 saetan milet li kuye guhdar e li ser televîzyonan û ser nûçeyên nî û li ser tesrîhatê Tirkî, li ser tesrîhatê Rûsan, li ser tesrîhatê Mezlûm Ebdî lê gelekî tirs di dilê welatiyan de heye û milet ditirsê êrîşeke bi rastî li ser Kobanê de bibe û milet ji mala xwe vê zivistanê koçber bibe. Wek tu zanî niha li cem me zivistan e û serma ye. Milet gelekî ditirsê û milet tirsê ku koçberiyeke rastî çêbê û milet ji mala xwe derkeve û zarok morokê xwe di bin bombabarkirinê re çek bibin. Azad gelek spas ku tu ji Kobanê li gel min bûyî, ji xwe Kobanê dibêjim yanî Kobanê bi xwe bajar 0 kîlometre li ser li ser sînor e yanî hemû Erê bajar bajar doxir li ser sînorê Tirkiye. Ser sînorê Tirkiye. Lê hêvî dikim xelk netirsê ez rojane bi Kobanê re pêwendî de me. Hinek gotin nava bajêr de belav dibin, tu zanî hemû gotinên ku nava bajêr de belav dibin jî ne rast in. Yanî xelk gotinek digihîne ciyekî, yek digihîne ciyekî, yek digihîne êdin, yek digihîne êdin, gotinekê mezin dikin, mezin dikin û xelkê ditirsînin. Yanî bi xwe hev ditirsînin. Ev jî problemeke di nava xelkê me de heye. Bi xwe hev çîrokan çêdikin, senaryoyan çêdikin, bê bingeh û bê bê yanî ti îspat û delîl hebin û bi xwe hev ditirsînin. Hêvî dikim hem li Kobanê hem li bajarên din xelk hev netirsînin. Ji cem hev de tiştan nebêjin û. Panîkekê di nava bajêr de çê nekin. Belê Dilbixwîn propagandê wisa li bajar çê dibin, tiştê wisa li nêv milet bela dibin. Lê milet ji wanî zanatir bûye, milet li ser televîzyonan e, li ser nûçeyan e, 24 saetan li Rûdawê û li qenawatê Kurdî dinêrê, ew zanin propagandê ku ne rast ew dibêjin ne rast e. Her tiştekî nû hebe em ji xelkê re pêşkêş dikin, min di destpêka bultenê de jî got mala te ava û xwe biparêzin, Xwedê we biparêze û hêvî dikim ne Kobanî ne jî cihekî din ê Kurdistanê zerar bike. Gelekî spas. Rojnamevanê Kurd Azad Kobanî li gel me bûyî. Spas Dilbixwîn, spas te re jî.